Bismillahirrahmanirrahim. Bingehê dînê Îslamê, jêder û qaynaxê dînê Îslamê Quran û sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam e. Yanî kirinên wî, gotinên wî û tişta ku ji pêr ve hatiye kirin û dengê xwe jê re nekiriye. Îslam bi va her dua ye. Çiqa kesê ku bêje em hedîsa, em sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam em qebûl nakin, hedîsa bi temametî înkar bike, tişta ku ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye neqilkirin, hatiye dîtin, hatiye bihîstin, sehabiyên Pêxember aleyhissalatu vesselam jê dîtine û bihîstine û neqil kirine ji nifşê pey xwe re, wa jî ji ê pey xwe re û heta ku îde hatiye nivîsandin û heta roja me hatiye. Kesê ku va red bike, înkar bike, ew însan 100% kafir e. Çiqa ji xwe re bêje ez misliman im jî, çiqa bêje baweriya min bi Quranê tê jî ew însan kafir e. Kesê ku bêha ev Quran tenê ez ê qebûl bikim lê zeydeyê vê Quranê ez hedîsa qebûl nakim. Kirinên Pêxember aleyhissalatu vesselam gotinê wî ez qebûl nakim ew însan 100% kafir e. Lewra wî kesî Quran jî qebûl nekiriye. Erê dibê ez Quranê qebûl dikim lê derewa dikê. Bi hezara ayetê Qurana pîroz got berê me didine îtaeta Pêxember aleyhissalatu vesselam û em wî ji xwe re bikine mînak û ornek ne ji xeynî tişta di Quranê têne. Bi qasî Quranê wehî ji Pêxember aleyhissalatu vesselam bi rêya xewnê yan bi rêya îlhama li ser qelb jî jê re hatiye. Wehiya pêxemberan ne illa di suhufa de di kaxezê Quranê tenê de ye. Wehiya ku ji pêxemberan re tê xewnê pêxembera jî eynî weke ku Quran ayet jê re were ew jî rast e. Tişta ku bavêje ser qelbê wî ew jî eynî rast e. Gelek derketine di va TikToka de. Van îlahiya çiya ku derketine û êdî niha di TikToka de. Radibin rûdinin bê Quran besî me ye. Em hedîsa qebûl nakin. Ev vana kafir in. 100% vana Quran jî red kiriye û înkar kiriye heya wa jê nîne ew kafir in. Bila heya we jê wa hebe. Bi vana newne xapandin. Bi vana ka baweriyê newênin. Evana heger bi zanebûn heger bê zanebûn heya wa ji wa tune ye lê belê ji Îslamê re zerarê dikin.